Dem baş temaşevanên hêja va ye bi bernameyekî du nan û dan em bi hevre ne. Ev demeke em li metbaxa nan û dan hin xwarinên xweş tînin ser ekranên we îro dîsa em dixwazin xwarinekî bi tam, xweş û navdar ji bo we çêkin da ku hûn jî fêr bibin. Em dîsa bi Dalyan Usta re ne. Merheba ji te re. Merheba, spas dikim. Dalyan Usta em elimîne xwarinê te. Destê me ji te nabe. Ji ber wî yekî em her tim bi hev re ne ev demekî dirêj e. Îro em ê kîja xwarinî çêkin, kîja xwarina xweş tê ji me re çêkî. Em ê îro xwarina kezebê çêkin, kezeba pêçandî. Kezeba pêçayî ku bêjinê perde cîger dibêjinê na? Perde cîger li vira donê ser hûr hûr û pizûr jê re dibê. Erê. Ew ê ser hûr e yanî perda zikê wî ye dixwaze em nîşan jî bide. Tamam em ê ya gavekî din nîşan bidin ji xwe wekî din. Zikê wî. Yanî ev xwarinekî Amedê ye. Xwarinekî Amedê. Xwarinekî navdar e. Rast e. Cîger ji xwe. Li Amedê pir tê xwarin. Belê pir tê xwarin. Ji bo qasê. Di ber re tê çi çêkî ji bo me? Em helawê çêkin. Belê. Helawa arvan bi dims em ê çêkin. Helawa helawa bi dims. Bi dims. E. Ev jî şîraniyekî. Şîraniye. Balkêş e yanî mirov dikare wisa bêje. Şekir jî dikevêkê, dims jî dikevêkê. Hinkî rengê wî Tarî dike daha xweş dibe. Tama wê jî xweş dibe. Tamam îro em du du cure em ê çêkin. Xwarina me ya esasî perde cîger e, kezeba pêçayî ye û di ber de şîraniyekî jî em ê bînin ser ekran nîşanê temaşevanên xwe bidin. Vaye em dest bi bernama xwe dikin nan û dan dest pê dike. Belê me malzemeyê xwe anîne ser ekran li ber me ne, me rêz kiriye. Niha jî ev xwarinê ku me da naskirin wê çawa çêbin û her wiha yek bi yek em tiştên ku dikevine navê bi çi çêdibe em yek bi yek bila Dalyan Usta ji me re bêje bide naskirin. Ji xwe destpêkê de kezeba me li ber me ye. Kezeb. Kezeba me li ber me hûr hûr çêkin wek Küp şeker em bêjin. Em ê şîşa xin, van şîşê darik me anîne. Tamam. Em ewil malzema bêjin paşê em bêjin çawa dê çêbe. Kezebe ye û ev me got ûrê donê Donê ser hûr e hûr. Erê bezê wî ye. Bezê wî ye. Û her wiha darkên me yê ku wek şîşe me bikar Şîşe cîger e wek. Ev baharat çi dikevne navê? Ev ya îsota sor e, ev ya cebe hûr e, ev ya eva reş e, ev ya xwê ye. Xwê ye, tamam. Ew qas malzeme ye. Û her wiha hinek sebze li vir in. Li vira jî em îsotê sor e, ev ê şîn in, hinek firingî ye, pîvaz e, em ê ew jî bidin ber. Ew ber e, em ê bijînin. Ev xwarin wê li ser çi çêbe? Ev xwarin normalde em li ser kumirê yanî li ser ocaxê jî çêdikin. Vê care em ê di tawê de çêkin. Tawa me du kum heye, em ê di wî de çêbikin. Di wî de ew ê hinkî em ê tê de nîvpijî bikin. Li vira donê me heye perde. Em wî vebikin hinkî van baharatê xwe bavêjin zika û tê de bipêçin. Tekrar em ê bavêjin tawê de bipijê. Piştî wî em ê bînî bipijin bikin tebaxê sûnim bikin. Li vira em ê helawa Yanî bi taybet ev xwarin li ser izgarê çêdibe, menqerê çêdibe. Li ser izgarê çêdibe. Em di em ji bo ku em dibêjin yanî di mala xwe de çêkin. Ji bo malê me em li gorî em ê çêkin. Ne wisa tawê de em ê çêkin. Ew ê ku izgara wan tune be. Belê. Ji xwe re li malê bi qeydê çêkin. Yanî hewcê nake bexçe hebe û yan ji derve toz û dûman komrê û filan bê wan. Tawa wî ye du kum hebe ev ê vanê ji bo qasî ku neşewitin. Yanî xweş tê pijandin. Li ser ocaxa kumirê bê pijandin ew şîşê demir hene em tê de çêdikin. Temaşevanê me bila wî yekî bizanin em dixwazin hûn jî li mala xwe van xwarinê ku em tînin ser ekran çêkin ji ber wê li ser wê esasê em bi wê şêwazê em ê çêkin û her wiha helawa bi dims. Helawa bi dims em ê gûz dikevê ke hinkî fistiq heye, Antep fistiq heye. Belê. Niha li vir şekerê me heye. Şekerê me heye. Li vira Ar e, arvan e. Di bardaxê avê arvan e, di bardax jî şekerê me heye. Tamam. Bardaxkî qasî çay çikî zêdetir e, dims heye. Dims e. Gûzê me jî qasî bardaxkî avê em belkî tevî nekinê ke. 100 gram e ne? He, 100 gram heye. Û her wiha fistiqê Entabê yê hûrkirî heye li ber me. Ev malzemeyê me ev e. Erê. Rûn dikeve kê, em ê di rûn de sor bike. Di rûn de divê sor bibe, ev ar jî divê sor bibe, ne wisa? Erê. Ev şîranî, şîraniyekî ez nû dibînim, em nû dibihîsin. Ev li gunda çê dikirin, bi tirî çê dikirin. Mesela ji re dibên conî hebûn, tirî dikirin torba digivaştin, avayî derdiket. Mehsera de. He, wê çaxê dibe sîtilê mezin de pilor çê dikirin. Temaşevanên nan û dan gerek bê bîra wan. Me li Mêrdînê me dims çêkiribû. Yanî dimsa esasî yê ku bi rastî jî xwezayî û bi tam û xweş me çêkiribû. Şêwazê çêkirina dimsê ji xwe bi serê xwe hem zehmetiyek e hem xweşiyek e. Demsala payîza Dema tiriya tiriya dawî îdî ku radibe, îdî dema dimsê ye, dema beniyê ye, dema bastîqê ye, dema şarana ye. Yanî ew jî tiştekî xweş yê xwezayî yê herêma me ye Kurdistanê ye. Baş e, em ê bi çi dest pê bikin? Em ê bi helawê dest pê bikin. Mutfaxa me hinkî germ e. Rûnê me yê malê hebû, me avêtî dolabê. Ka ez wiya bînim, rûnê malê me xistibû dolabê, ew jî em bidine naskirin. He dibe. Her wiha rûnê me yê malê me xistibû dolabê ji bo nehele, ew jî em datîne vê derê. Înca helew wê biçî dest bi çêkirina wî çawa ye? Em ewilî rûnê malê hinkî bavêjin tawê bere ku ava wî tê de hebe hinkî pêşiyê bihelê û hinkî jî rûnê zeyta em ê bikin yekê. Piştî wê em ê arvanê xwe sor bikin. Niha ev di quşxanê de em ew dikin ne wa? Ev arvanê me sor bibe, rengê wî yanî ek bibe. Gere Yani wisa di nav rûnê de di nav nav rûnê de wisa qehweyî bibe hinekî. Wisa. Erê. Temam baş e. Ew ya ez wî jî bînim bila hazir be. Arê me li vir e. Tamam ya bes e. Ev bes e. Tamam. Li vir e rûnê me yê zeyta jî ez hinkî berdimekî. Hinekî zey ew kî dikevî. Gula rûnê gula. Rûnê gula ye jî. Bihelê dixwaze em ê hêdî hêdî Tamam. Niha me behsa vê şîraniyê kir, me got taybetiya wî ku dim bi dimsê çêdibe. Her wiha goz dikeve navê, mirov dikare bêje bi rûnê malê çêdibe, mirov dikare bêje şîraniyekî xwezayî ye. Ji wî aliyî ve jî taybetiyên wî hene. Ne çêkirina wî jî ez bawer ne zêde zehmet e. Na na zehmet nîne. Her kes dikare di mala xwe de çêbike. Yani işê nîv saetî de mirov dikare. Nîv saetkê de çêdibe, ew ê ku dikaribe yanî şîranî misafirkê wî bê ji xwe re çêdike yanî zû çêdibe. Zû çêdibe. Arvanê wî berek ku rengê wî hinkî sor bibe ji bo qasî ku şerbet xweş bikişîne. Ka tu yek bi yek ji me re bêje. Niha te me got em ê ar arvan berdine nava rûnê. Tê hinek sor bibe di nav de. Sor bibe. Paşê. Tiştê wî li vir e şekirê me heye. Şekir wê bikeve navê. Em ê qasî du bardax avê berdinê kê. Ava germ heye li vira. Tamam. Du bardaxê avê û du bardax ji arvanê me ye. Dimsê me jî qasî bardaxkî. Tamam ew ê jî yanî em ê wan tev yek bi yek hêdî hêdî berdine ser hev. Berdine ser de. Tamam ev dikeve ev çi wext dikeve navê gûz? Gûz paşî wextê ku me helawa xwe derxist em ê bidin serê yanî. Ha wê li serê. Tamam. Fisteq jî wisa. Fisteq jî wisa. Ew nakevine navê. Na. Temam nexwe me rûnê xwe xiste nava quşxanê û her wiha Dalyan Usta anî ziman em ê ar berdinê û her wiha yek bi yek malzemeyê xwe bêxine navê. Hûn li me temaşe bikin em van tiştê ku me anî ziman em ê yek bi yek bînin ser ekranên we jî li me temaşe bikin. çêkirina helewa xwe berdewam dikin. Niha Dalyan Usta ar Arvanê xwe sor dikir. Sor dike hinkî qederekî pê maye. Tamam. Qederekî hindik maye. Ez dixwazim li vira şekerê me ye. Ava germ. Du bardax ava germ tu bide birê xwe li vira. Tamam em ê şekerê xwe bihelînî. Tamam baş e. Ez av bînim ava kelandî. Û her wiha ez berdime ser diya. He berdike. Tamam ava qedehek û Ev jî yekî dî. Bes e dibê. Du qedeh bes e. Ez viya tevlî ev bikim. He dim şî bike zika. Dim şî berdime ser. Dim şî berdike. Tamam. Tevî berdê. Ez hindik ava germ tê werde bire ziyan nebe jî te. Tamam. Ava me jî berdayê. Hinkî li hev xeta vê bire. Ez viya li hev xem. Tamam. Ev ya em şekirê di nava av û dimsê de dihelînin. Na? He. Paşê em ê wî ji berdine ser. Ev arê me gerek ya wî Arvanê me gere wek qehwe rengî bibe. Tamam. Ji bo qasî ku şerbet bikişînî ew bibe. Wek hevîr nemîne yanî tama wê xweş bibe. Piştî ku em viya berdine ser gerek çiqa bikene? Yanî qederekî deh deqe wan de dikişînî. Deh deqe. Em gere li hev xin. Divê dawînî bê bê li hev da. Tamam. Binî negirtinê. Temaşevanên hêja niha em helewa dimsê bi dims û arê çêdikin. Her wiha şîraniyekî balkêş em bawer wê derkeve holê. Em li vê derê me şekir û av û dims tevlî hev kir. Ava kelandiye. Ava kelandiye. Arê me li wê nava rûnê de sor dibe. Rûnê malê û rûnê. Paşî em ê wana bigihînine hev. Ez bawer im piştî wî dî tiştekî zêde namîne. Na. Heta ku xwe bikişîne em ê li benda wî bisekinin. Pêwîst e sar jî bibe ne wisa? He. Piştî ku me çêkir ji xwe her wiha tiştê ku dikevine ser hene, goz e, fistiq e ew jî dikevine ser. Piştî me wê jî temam kir dî helewa me herhalde wê amade bibe ji bo xwarinê hema bêje şeklê wî heliya. He. Ev ya temam e. Ka dixwazî te dixwazî me tişkî dijî reng bide hêja. Hinekî dî jî ew reng bide. Tamam. Qederekî dijî ber rengê xweş be vekiriye. Min bes e. Tamam e. He, demem hindê hêdî hêdî berdinê kir ji bo xwezî. Tamam. Zû pir germ e destê ew dibe. Divê wextê me berdayê li nav hev jî bixin. Tamam. A rengî xweş bû. A rengî xweş bû. Din sikevekê daha xweş bû. Ev jî tamam e. Ev jî rakim. Hinekî arê di nav de wisa ew maye û divê baş bê li hevdan wê bihelê di nav de. Ana bihelê. Ana bikişîne ew ê bikişîne. Wisa top top namîne. Na top namîne. Wextê de rûnda sor dibe dikeve avê top dimîne. Di rûnda sor be top namîne. Îca ev hinek wisa rûn rûn e hinek wê tîr bibe na? Ew ê tîr be ana wê tam tîr be wek helawa ku eynî hûn marketa distîn wekî wî be. Em ji marketa nastînin. Helawê xwe ji marketa nastînin. Tiştê xwezayî bistînin. Anî li mala xwe çêkir çêtir e. Helawa ku em bêjin yê navdar hene. Helawên mesela helawa Sêrtê navdar e. Bi taybet çêkirina şêwazê wî û em bêjin. Hem tama wê xweşiya wê heye. Helewa Entabê dîsa wisa ye. Erê rast. Li me li welatê me helew cihekî yê taybet heye rastî jî. Rast. Em niha êdî hêdî hêdî ber bi dawiyê ve tên ew vê deh deqe bije. Deh deqe ew e hinkî anê tîr dibe zû tîr dibe. Zû tîr dibe tamam. Ê baş e ev piştî ku ev temam bû qediya êdî em ê çi bikin em ya jî em ê bînin serê kanê wan gavekî de dîsa berdewam. Belê em berdewam dikin Dalyan Usta herî dawî me tiştê ku dikevine nava helewê tevlî hev kir. Herî dawî jî te goz berda navê. Me kî goz jî berî skata. Û niha êdî helewa me ez dêm temam e. Helewa me temam e dixwazim berî küvet bidim. Tamam ew ya jî em nîşan bidin. A niha têbêxî ev tevîya bi streç pêçaye. Ji bo qasî ku em têkin tebeqê me biqelivînin. Ha dema ku sar bû di sarincê de. Ban dolabekî sar bi. Ku piştî sar bû em ê îca biqelê bin. Bikin tebeqê ku qelivînin. Wextê xwarinê. Piştî ve wextê xwarinê. Li vir gûzê me henin û fistiqê me henin minkî li serê kin. Ya wî paşê me li serê kin. Rewşa wî xweş bibe. Tamam. Tu ya vala ke navê. Helewa me pir xweş çêbûye û saxiya dike. Rengê pir xweş hatiye. Ez wisa bawer im tama wî jî wê xweş be. Divê xwarin bi rûçik tê xwarinê. Ji bo xwesê rengê wî xweş e. Tamam. Ev ya îdî helew çêkirina wî temam bû. Ma ku îdî em kezeba kezebê çêkin. Kezeba me li re em Perde cîger. çêkin. Em meraqa wî dikin bi taybet. Niha gavekî dî ji xwe em ê behsa wî jî bikin. Lê belê em pêşî helewa xwe temam bikin û bavêjine sarincî. Ha, berenkî sar bibe sarincî. Ev ya karê me vî qediya. Ew qediya tamam. Mana wextê ku veh jî biqelibin ew ê daha xweş çêbibe. Tamam. Tamam e. Qediya. Tu ya bavje sarincê. Bavje sarincê. Em ê va dirahnekî bidine hev û paşî bi çêkirina xwarina xwe yê esasî berdewam bikin li me temaşe bikin. Belê temaşevanên hêja em berdewam dikin bernama xwe û me herî dawî helew helewa ku me çêkir me avite sarincê ew ê li wê dirê bicem de niha jî em ê îca xwarina xwe ya esasî çêkin. Perde cîger me got kezeba pêçayî di nava em bêjin bezê Bezê ser ûr de bezê ser ûr ev ya Me got xwarinekî taybet yê Amedê ye. Bi rastî jî zemanekî ez bawer im li her derî dihate çêkirin. Vê demê paşî kêm bûye. Li her derê çêdibe feqet li Amedê diha pir çêdibe. Na na li her derê ez behsa Amedê dikim ji xwe. Yanî li Amedê dihate çêkirin berê lê belê van demên paşî êdî zêde evên cîgerfiroş zêde çênakin. Çima? Cîgefiroşa dî ew jî yöntemê değişik çêdikin daha dî. Hinek çêkirina wê bi zehmet e belkî ji ber wî be. Qasî zehmet e. Yani gerevî hema çêbê û tu bidî yani. Ji wî qasî ev ê ku di şîş de çêdibe ser kumrê. Milet wî pirî tercîh dike. Viya ji bo malê mesela daha xweş çêdibe. Mesela pirkî vê de dikar ji malê. Ji ber çi ez dibêjim ev Sêm sê dem weşan e em bernama nan û dan çêdikin. Demekî me xwest li Amedê cihek, restorandek an malek an cihekî ku vê xwarinê ji bo me çêkê em pir geriyan. Hinek. Di wî alî de me zehmetî kişand. Niha jî ca Dalyan Usta vê xwarinê wê ji bo me çêke. Dixwazim hêdî hêdî dest pê bikin. Em dest pê bikin. Me zêde dirêj kir. Hêdî dora çêkirina wî ye. Ev taximekî. Taxime wî ye dil e li serê. Belê dilê wî û her wiha mêlakê wî û tiştê ku di nav de hene ev tev hene. Ev dilê falan jî mirov dikare çêke. Em ê wî jî çêbikin. Tamam. Em vira goştê dora wî jê bikin. Li vira fatreşka me heye. Em ê wî jî jê derxin. Fatreşk jî ew jî ji bo hinek însanê xûna wî tune wê dixwin baş e. Ew jî em bêjin xwarinekî bi feyde ye bi rastî jî. Aslında vê jî sozgeç e yanê xûnê Temîz dike. Xwînê paqij dike. Xwînê paqij dike yanî. Temam ew ya jî em ê bibînin û her wiha ya esasî jî kezeb e. Bi rastî jî. Vê goştê dûra cigere li vira bibînin. Tamam. Dema ku em xwarina xwe çêkin di berdewam dikarin sohbeta xwe berdewam bikin. Amedî çima xwe ji kezebê hez dikin? Li Amedê ke ji bo nizam heywanê wî ji bo çêrandina yanî ji çêrandinê ji çi ye goştê wî xweştir ew dibe. Ji bo qasî Yanî derdora Amedê alê Qerecdaxê, Licê wa dira heywanê wan baş e. Heywanê wî baş e yanî goştê wî xweş e, tama wî xweş e. Ji bo qasî cîgera wî pir xweş e nizam. Li derve jî çêdikin yanî weke va Amedê xweş çênabe. Belê. Her em bêjin du perçe û perçeyekî dûv dûv dikeviyê. Em vê carê dûv naxinê ji ber ku ev em bêjin bezê ku di nava ewê de wê li bezê bê pêçan. Bê pêçanê ji wî qasî ne hewce ye yanî. Hewce nake rast e. Mirov dikare bêje kezeb xwarinekî sivik e jî ne zêde giran e. Ji ber wî ye piranî li Amedê serê siba tê xwarin. Kahvaltiyê de. Derê taştê de gelek kes meselê serê siba zû saet pênca şeşa dema tu çûyî dikanek yan tezgahekî ku cigerê çêdikin tu dikarî bibînî û her wiha taştêya xwe pê bikî. Ji ber ku ne xwarinekî giran e. Her wiha hezma wî hêsan e, rehet e. Mirov pê aciz nabe. Ev jî taybetiyekî vê xwarinê ye çawa ku li Sêrtê biryan serê siba tê xwarin. Li Amedê jî. Li hin di alê Çewlikê, li Cêwadira Qelî, qeliya serê siba heye. Erê rast e. Li Amedê jî kezeb, ciger tê xwarin. Ev jî taybetiyekî vê erdê ye. Dilê wî jî hûr dikî. Dilê wî jî. Ew jî bikeve navê. Em behsa wan şîşa jî bikin. Ev jî yên dar in. Na? Ev peyda dimin li markêta li her derî peyda dimin. Li her derê hene. Mirov naşewtin. Yani Na na vana ku dikeve zikê goşt pir ew nabe ji xwe. Erê mirov dikare li ser agir çêke. Niha îca dora li şîşxistinê. Li şîşa xwe. Tamam em ya jî nîşanî temaşevanê xwe bidin û her wiha ev dora kîloyek ez bawerim. Kîlokekî cîgerê me heye kîlokê. Lê belê tiştê ku jê derket ji kîloyek kêmtir e. Dora nîv kîlo ye vê ha. Yanî çend porsiyon mirov dikare jê derxe? Çar pênc. Ji kîlokê Yani em bêjin xeynî ku em wan dûv jî dikin kê yani heft porsiyon filan derdikeve. Ji kîlokê ha. Tamam em ê jî çi jê derketî dî wekî din. Em ê hema li temayî binêrin em jê têr nexwin jî tişt nabe. Di vê demê de li Amedê peydakirina kezebê jî ne hêsan e. Ji ber ku restoran bi taybet tevî distînin. Mirov zêde nikare yanî peyda dibe her tim heye. Dereng çêdibe. Her tim heye divê mirov pêşiyê de lê bigere. Yani jî sebaqê zû gere te bigere. Divê divê tu siparişê di destpêkê de bidî. He. Ne? Erê rast. Ji bo wî awayî me xwest em hinekî dî zêdetir çêkin lê belê ev qas me peyda kir. Tişta nesîbê me jî ev e. He. Dalyan Usta. Tu niha li şîşxistina vê kezebê berdewam dikî û her wiha piştî ku ew jî qediya êdî dora pijandina wî. Pijandina wî. Em ê ana zikê tawê de çêkin. Tawa me ewa du kum e. Em ê pêşî de wî sor jî bikin, germ jî bikin. Erê. Tamam. Nexwe em berdewam dikin. Hûn bi dalyan û stare bin. Di her şêwazê ku van kezeba li şîş dixe wan jî em nîşan dibînin ser ekranên we. Paşî jî pijandina wî dema pijandinê em ê dîsa bi hev re bin. Belê van berdewam dikin. Me kezeba li şîşê da. Kezeba me şîşê xistê hazir e li vira. Inca tê çi bikî? Ez ê bikim zikê Bez Bez. Ha. Bezê me hazir e. Yani tenha bêxîna. Na ez hinkî ana jê bikim ya hazir Ha tê wê jê kî hazir kî. Hazir bikim ji bo qasî ku em ê lê bipêçin. Şêwazê pêçana wî çawa ye? Tu dikarî hinek behsa wî jî bikî? Pêçandina wî em ê ana viya nîv pijî bibê pir nepijê. Ji bo qasî ku em ê çar şîşa bikin zikê wî. Ji bo qasî ku xweş bê pijandin em ê li vira ana ez ê xwê li ser kim. Xwê îsot Ha ew li vî ser viya jî dikeve. Ez ê yani xwê li viya jî kim. Ê têviya yek bi yek pêçî çawa bikî? Na vê em ê çar bipêçin. Ji bo qasî keskî çar şîş bixwe. Ha çar şîşa bi hev re tê pêçî. Çar şîş em ê bi hev re pêçin. Ha ev ya me nizam bû. Tamam. Ev ya hevik jê bes e. Tamam. Ji bo Aha ji bo porsiyonekî Ji bo porsiyonekî bes e. Ev ya Pira jî yani ha, be ya wê çê dibe. Dihelê. Tamam. Ha. Böyle bir yer böyle sê çar heva jê kin. Bi rastî jî tiştekî balkêş e. Ev wek zarekî tenik e. He. Yanî dema dipije û ew dibe yanî ev ji wî alî ve bi rastî jî ez jî nû dibînim. Viya jî bêjim em viya dengê vî bigirin. Semawera me çawa me jî çêdibe li ser e. Zêde deng dide semawer. Ev tamam e? Vana tamam me porsiyon ayarlamış kir. Te hazır kiriye. Hazır kiriye ez Em ê niha ki baharat ez ê ser viya kim. Te çi lê bikî? Ez ê hinkî îsota reş xwê û îsota hûr jê me hinkî li ser kin. Û ji bo Ji bo qasî ku dem di ocaxê de bipêjin hêdî. Tamam wan jî bike. Êdî em ê Herin ocaxa xwe pêxin û germ bikin û li ser em ê yek bi yek nîşanê temaşevanê xwe bidin pijandina wê. Piştî nîvpijî bû. Nîvpijî bû pêçandina wê. Tamam em ya yek bi yek bînin ser ekran temaşevanê me jî bila bibînin em perde cîger çêdikin îro. Bi rastî jî xwarinek taybet e û bi şêwazê çêkirina wî taybetiya wî hûn dibînin. Em ê hem hêvîdar in tiştekî tamxweş jê derxin. Ka em binêrin kezeba pêçayî perde cîger çawa tê çêkirin Dalyan Usta yek bi yek nîşanê me dide. Niha tê çi bikî? Ez ane vana jî hinkî Tenek baharat li vir kir li ser vir kir. Xwe jî telê kir. Û ca ser wî bikî hazir bikî yani. Wisa dikim ji bo xasî ku em hinkî xwe baharat ser vir jî bikin hema nîkujî be zû ji bo Ji bo ku hazir be. Hazir be yani. Tamam. Tamam. Hema bipêçe. Tamam. Yanî hem em xwe li kezebê dikin hem jî li wê ûrê dikin. Û ji bo tama wan jî bi nava hev bikeve. Ew taybetiyekî wî ye. Tê wan li ser hev deynî. Ji bo ku ser û binê wan tev ew bibe. Tev bibe xwe. Tamam. Dalyan Usta, me kezebê xwe anîn û me avête nava agir, wa hinek jê jî pijiya. Nîvpijî bûne radikim, ji bo xwazê ku pir nepijê me bike zikê. Ewa ew temam in. Ew temam in. Destê xwe neşewtînî, sor bûye. Na? He, wala sor bûye. Pir sor bûye, destê xwe neşewtînî, hay ji xwe hebe. Temaşevanên hêja îdî yanî hê maye çêkirina xwarina me lê belê ev jî merheleyekî wî ye. Yanî çawa li vir carekî em dipijînin, nîvpijî dibe. Nîvpijî dibe. Û em ê paşî bibin ew perdê ku Dalyan Usta terbiye kir, xwê û baharata lê kir, ev ê Dîsa bizga lê pêçî. Temam, em wiya jî bibînin. Niha bi rastî jî cergên me, kezebên me pir bêhnekî xweş jê hat. Erê rast e. Yanî mirov hema bi vî awayî jî dikare bixwe. Rast e. Bike rêzikê perdê û rûnî wî lê bigere tê de bijê înca wê daha Hê xweştir bibe. Em ê wî jî bibînin. Em berdewam dikin hûn jî li me temaşe bikin. Belê temaşevanên hêja va îdî em hatine ciyê herî girîng, herî dawî me van kezeba li nava tawê de sor kir, nêv pijî bû, îdî dora pêçena wî ye. Daliya wisa tê niha çi bikî? Ez ane bipêçînim. Di vî navberî de me hinekî îsot avêtiye nava tawê ji bo ku ew jî çêbin em bere deynin. Erê rast e îsot û firingî me hene, pîvazê me hene li wê derê. Ew ji wê tê tamam. A niha dipêçînî. Em bipêçînin. Her çar şîş û. Qederekî ji bo yek keskî ya. Aha. Awa te di nav de pêça. Niha usûla perde cîgerê ev e. Ev e. Na. Eynî werê. Tê wî serî jê bikî an? Ez jê kim. Tamam. Her kişî Ew ji bo çi ye? Ji bo ku wextê tê pijandin vedibe. Ha bila venebe. Bere venebe. Ew ya wek em bêjin. Dirûtinê. Dirûnê şîş lê didî. Temam. Ew temam. Ev temam. Bere mirovê me serê wî hinkî ser re jê kin. Temam. Ve yek bi yek niha êdî em dipêçin. Erê. Temam baş e. Temaşevanên hêja em xwarinek taybet çêdikin. Bi rastî jî tiştekî pir xweş xuya dike. Ev kezebên ku me di tawê de pijandin, ev ya ser agir jî çêdibe. Lê me me got bi awê malê em çêkin. Ji bo ku hûn jî karibin li mala xwe çêkin. Ev ya niha êdî di nava vê bezê de, bezê ûrê de tê pêçan. Dalyan Usta her wiha darkek lê dide ji bo ku venebe. Ew jî şêwazê çêkirina vê xwarinê ye. Em bi meraq lê temaşe dikin, hûn jî li me temaşe bikin. Em yek bi yek tînin ser ekranên we ka ev xwarin çawa çêdibe. Îdî em ber bi dawiyê ve hatin. Îdî pêçana kezebê di nava vî perdeyê de diqede. Û îdî em hê carekî dî bavêjin ser agir ne? Em hê bavêjin hê bijê tê de. Ew ê hinkî bihelê yanî rûnê wî daha ew ê xweş bibe. Tamam. Li vir hinek firingî û pîvazê me hene tê wana hûr Ez hûr bikim wan jî bipêjînim. Wan jî tê bipijînî. Daha îsotê me li ser agir dipijin. Helewa me di sarincê de ye. Di cemidê. Ew niha cemidiye ez bawer im. Piştî ku me vana qedand, êdî em ê hêdî hêdî ber bi dawiyê ve werin. Ka li ser sifrê jî em ê bibînin çawa çêbûye. Em pir meraq dikin bi rastî. Ev dema pijiya wê tiştekî çawa jê derkeve, em meraqa wî dikin. Na, tişkê xweş jê derkeve warê binê. Em hêvîdar in tiştekî xweş wê derkeve. Ewa ya herî dawî jî Dalyan Usta temam kir, çêkir. Wekî hûn dibînin perde cîger ji bo pijandinê amade ye. Amade ye. Tê înca wan zêdeyiyê wî jê bikî. Tamam. Ev jî hinek zêdeyî pê. Ev tamam. Tamam. Ev amade ye. Binêrin îsotê me pijî bê me dîsa bavêjin zikê tawê ber. Xwazî ew ê xwe ji hûr bike, hazir bike wî jî. Hazir bikim. Tamam em ê em ê yek bi yek wan jî nîşan bidin. Em berdewam dikin. Em niha Dalyan Usta bila pîvazê xwe û firingê xwe ji hûr bike. Û her wiha ev ya me her carekî bi ser ocaxê û pêş pêşê me vana pijînî ji bo ku em viya germ germ bixwin divê sar nebe. Em ê ewil van sebzên xwe tevî yek bi yek bipijînin. Herî dawî dî Em ê van jî bipijîn û sifra xwe deynin. Belê hiva îdî em hatin ber bi dawiyê ve bi rastî ciyê herî xweş. Xwarina me hazir e. Hazir e. Hem kezeba ku di nava ewê de çêbû, di nava bezê de çêbû ew amade ye û hem jî helewa me ku bi dimsê hatibû çêkirin. Dalyan Usta dîsa hunera xwe raxist holê û du xwarinên xweş bo me çêkir. Em dibên spas ji bo te. Gelek spas. Niha piştî ku ev ya pijiya te şex kir ya niha. Wextê dipijê em kîrê lê dixin ji bo qasî ku. Em wiha nîşan bidin. Xweş yanî rehet bê xwarin. Çar şîşa te xiste nava yek perdeyê de. Yek kes. Yanî porsiyonekê. Tamam. Em wiha jî nîşan bidin. Temaşevanê me bibînin. Bi vî awayî Pijiya niha dora wî tev sor bûye. Ew bezê ku me lê pêçayî ew jî tev pijiyaye. Ji xwe di destpêkê de. Kezebê me nîvpijî kiribû, paşî di nav de jî temam bû. Her wiha li ber îsot e û firingî ye û pîvaz e. Her tiştî temam e. Dora xwarinê ye. Ne? Em li tamayî binêrin ka kerem ke. Hinek em nanê me ji vir heye ka tu jî bigire. Em niha nanê lawaş ku dibêjinê nanê Sêlê nanê tenik heviya. Nanê sêlê ta daha xweş xweştir bû. Lê belê me peyda nekir tişt nabe. Em ê bi vî jî îdare bikin. Em li tamayî binêrin awha em bêxine nav nan. Kezebe xweş bijî. Dalyan usta. Me gelek cîger xwarine. Temam. Yanî li gelek devera jî belkî me xwariye. Lê bi rastî jî ev tamekî xweş e. Tamek cuda ye. Yanî belkî li ser izgarê li ser komrê agirê xweştir belkî çêbe. Ew taybetiyekî wî wisa heye. Lê ev jî yanî em dikarin bêjin Ev jî ew ê ku dereceyekî baş e yanî. Çêkê di agirê hêdî hêdî çêbibe. Yanî don. Ev ewa wî jî mirov ev donê wî jî mirov dixwe. Ew jî tê xwarinê. Ew jî tê xwarinê mirov dikare bêxe. Me xwe lê kiriye me baharatê wî tev lê kiriye. Ew jî yanî mirov bi nava kezê wextê ku mirov xiste nav nanê wî jî dikare li pê ve bêxe. Hem rûnê wî dikeve serê hem jî tama wî dikeve kê. Yanî gelek kes dixwe yanî jê hez dike. Car heye dibên mesele sadece dûvê wan em li şîşa dixin ji wan re dişînin. Hinek hene hej donê dikin hej dûvê dikin. Ew ku kolesterola wî wan tune be dikare rehet rehet bixwe yanî nexweş nebe. Tama wî xweş e. Vê demê dawiyê dî pispor dibêjin ev kolesterol yanî Tiştên xwezayî kolesterol çênake. Tiştên nexwezayî çêdikin. Ya jî em bînine ziman. Rast e. Niha em li tama hewlê helewê jî binêrin. Em tama helewê binêrin. Dixwazî em qete ji jê bikin. Aha. Ez ji xwe re hildim. Tu jî kerem ke. Ez ê min hindikî bigirim. Ev jî helewa bi dimis bû. Hinek goz me xistibû navê, hinek jî li te li ser danî. Her wiha fistixê entabê ew jî me lê kir ê hûr. Tiştekî xweş xuya dike. Rûnê malê tê de ye û rûnê gula tê de ye inkî arvan e, dims e, gûz tê de ye û fistixê entabê. Tama wî jî pir xweş çêbûye. Yanî hem şîraniya wî, tama şekirê wî filan her tişt temam e. Destê te sax be. Em carekî dî em dibêjin ku me du xwarinên xweş tevlî menûya nan û dan kir, metbaxa xwe kir. Em spas dikin ji bo te. Tu gotinekî te ji bo xwarinê heye yan jî çi kêmasiyayî tune ye? Na kêmasî tune me bay Ji xwe tev me got û helew yanî ev ê ku dikaribe ji xwe re li malê çêke zû çêdibe. Yanî 15 20 deqe de çê dike ji xwe re cingî bicemidê derdixe servîs dike dixwe yanî. Eynî cîger jî wisa ye. Baş e em bang çêdibe yanî. Em bang li cîgerfiroşên Amedê jî bikin. Perde cîger bila çêkin. Yanî ev tamekî xweş e, gelê me ji wê bêpar nehêlin. Lê me anî ser ekranên we, hûn li mala xwe jî dikarin vê xwarinê ji bo xwe çêkin. Eger derfetê we hebe em spas dikin. Dalyan Usta destê te sax be carekî dî û em êdî xatirê xwe bixwazin. Na? Temaşevanên hêja em carekî dî hatin dawiya bernama xwe, bernama nan û dan vê heftiyê me xwarina perde cîger yanî kezeba pêçayî me ji bo we çêkir. Her wiha helewa bi dimsê her du jî mirov dikare bêje xwarinên sereke bûn, şîraniyekî sereke bû û dîsa Xwarina me jî ya herî baş bû. Em bi vî awayî hatine dawiya bernama xwe. Heta bernameyekî dî li ser navê ekîba Nan û Dan em bên spas dikin. Bîn di xweşiyê de dem baş. Dem baş.